Sehkine ev hemî yê li hêviya saetê dengî bikit. Deng kir. Kevintirîn saeta felekî heta nûke şol bikit. Silav ji Prag Çîk esnoke yê li nîva senterê Prag yê dîrokî Old Town li dev saeta felekî emrê vê saetê 600 sal e yanî şeş qirin êk siyemîn saet û kevintirîn saet e li hemî dinyayê heta nûke jî şol dikit. Ev saete hatî çêkirin li qirnê çardê. Ustora dibêjit ew kesê ev saete çêkirî meclisa Prag ya wî demî çavên wî kore kirin da çi saetê wek vê çêneket. Yan êke dî li erdekê dî. Lê belê dibêjin piştî hîngê çû ev saete xirab kir. Piştî xirab kirî kesê nizanî çêkin. Bû mowê sed sala yanî qirnekê. Yanî tolê dixwe vekirin. Nûke ez ê tikêtekê kirim bo serê burcê. Tikêt bi şeş dolaran e. Tikêt. Yes. Yeah. Ev ke ne tiket. Ewa nûke tê ve ya heta paş mirov biçite serî. Ev wextekî kenîse bî. Ev jî meclis e. O deng verdit. Du lewhê gela mezin in ev e. Ve yek ev e du. Û nûke jî dabişîne serê burcê. Tê piya zivirî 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 û ye serî. Du rêkê teng ya piya hey ji binî dê ye yan jî mes'ad bes piya zewqtir e. Sehkinê çend ciwan e wisa dê li dûr burcê zivirî. Dê bocê rî hemiyê bînê. Xeyalî ye xeyalî gelek ciwan e. Panorama. Rojane bi hezaran têne vêrê bes sihet kine vê saeta felekî. Ciwaniya Prake weke bajarekê dîrokî ye û gelek kevn e û Usurul Wusta û nehatiye xirabkirin ne li şerê yekê ne li şerê duê çunkî li şerê duê xwe teslîm kir bê şer. Yanî ev tiştê li vêrê hemiyê may yê Usurul Wusta yê gelek kevn e li qirnê nehê ye çardê ye gelek kevn in û her wisa leqebê Prag jî bêjinê bajarê zêrî û her wisa bajarê 100 burcî yanî gela burcê teng û her wisa jî dilê Ewropa. Belkê tiştekî seyr û ecêb bite li Ewropa lê belê li Çîk taybet li Prag heşîş tête firotin, marijuana yanî tiştekê normal wek vê. Her çendekê biçî dikanek wele her çendekê biçî dikanek wele. Winoke jî ez ê li pira Charles, Charles Bridge kevintirîn û ciwantirîn pir li Ewropa û li Prag hemî ye. Qirnê sêzdewnî vê ya dest pê kirî çardeh ya xilas bî. Yanî wexta mirov tête Prag yekem car mirov dête senterê kevin Old Town piştî hingê dête Prag Prag piştî hingê jî dê çite kelha Prag wiha kelha ye piyan ji vêrê mirov dê çite wêrê. Rêbarê Vltava Vltava navê gela xweş e. ji pirêt wê ê vêrê hemî derece ye û dê çiye serî. Vêrê gele xelek diwastit heta tê de vêrê. Û nûke jî ez hatime ber derokê kelha Prag eve ye. Li Guinness de kitaba Guinness de dibêjit eve mezintirîn kel heye li dinyayê hemî ye. Yanî rekordê şikandî. Û her sal qirnê nehê jî yê hatiye çêkirin û nûke jî serokatiya Çîk ya li vêre yanî qesra serokatiya wan a ya li vêre û nûke şemê çinit gel hêve eve jî Prag hemî ye. Gelek ciwan e vêre. Kevintirîn kelhe li dinya yanî qel'a qel'a Heleb e. Bes bo mezinatiyê yanî eve ye. Kontrola ez nuke hatime tê ve. Dron memnû in drona min çanteyê de vî nedît. Uçka serokatiyê ye û kenîse ye û yanî wekî bajêrekê kamil. Ciwantirîn tişt li vêrê hesabekê ev kenîse ye. Kenîsa Sant Vitus stayl qotî staylê qotî ya gelek ciwan û mezin û zexm in tiştê xwe gelek mezin çêdikir û bilind çêdikir. Bes kenîsa Mîlano ji vê belkî ciwantir e. Qirnê nehê ye ev e. Li Ewropa hemiyê bo avakirinê kes wek qotiya nebî. Taybet kenîsên Ewropa hemî qotî ne, stayl qotî ne, wê mezin û ciwan. Qotî qewmek qebayîl in, Cêrmanî ne, hatibîn bo rexê Ewropa, ji Eskendenavya hatibîn. Yanî wek Vaykinga bîn, bes eve bi navûdeng bîn ji bilî şerî avakirinê stayl. Ji ber hindê dibêjin mezintirîn e li dinyayê hemî ye. Her wekû tu daxilî bacêrekê bê bacêrekê mezin e. Bigirin bigirin bi xwe tesîra bigirin. Vêrê mirovê li hindova Prag, Prag hemiyê dê bînî. Буквально через несколько дней откроется. Там уже я смотрю белая. Ji gelhê derkevim çim bû ji derve. Heresê li ber derokî. Wexta mirov tê wexta hîn têne Prag werne vêrê yek serpoşî tindi tîni dike mirov bête vêrê. Goodbye. Sakînê li vê xwaringeha hindî zodekî bixwin. Birinc, nîsk, gele tîje. Eva teniktirîn rêke li Prag. Bes cihê neferekî hey. Wek trafîk light jî. Heke gele qelew bid neşê di vê re biçit. Têr bixwe, têr bixwe avê de dijît. Li sala 1958 Mela Mistefa Barzanî hatibiye vêrê bi xwe wêne girtibî li hindavî Prag. Û sal vêrê sekinî bî vêrê و bera xwe dabî ewî rexê he. Wisa sekinî bî. Ew burca hey spî hêş ya may yanî çi guhorî neketine vêre. Çunkî ev devere dîrokî ye çênabit wisa tişt lê bêne avakirin. Ev jî xwaringeha El Dîmeşqî ev zadê wan anin. Ya girîng ew e birincê hey. Birinc. من وين حضرتك؟ من تونس. يا هلا والله. لوبيا. Ev jî zadê me ye cemaet çengêd mirîşkê, birinc û pitat. Ev jî birincek zêde û wek avkê ser. Dew. Esnûkeyê li nîva senterê Prag. Ev cade hemî senter e. Senterê wan a gela mezin e. Heta hove çit. Ev êrê jî hemî marke ne. New Yorker, Bershka. Heta çit hemî marke ne. Çi marka te vêt ya li vêrê hey. Xweş em ê çine H&M-ê. H&M a li vêrê hey. Cilkê min bahra pitir ez ji H&M-ê dikirim. Serê pê munasib in û staylê wan gelekê ciwan e. Xweş em ê çin tê ve sehkinê. Wêrahanê jî meydana Wenceslas e. Meydana Wenceslas geleka bi nav û deng e. Cihê dîroka Çîkoslovakiyan e sala 1918. Wêre wêrahanê cihê ragihandina dewleta Çîkoslovakya lê belê Çîkoslovakya jêk ve bî notosî ye. Yanî Çîk bî dewletek Slovakya jî bî dewletek. Berî hîngê li gelek bî heta notoduê notosî ye. Bes heta nûke jî hindekê teng yanî gelekê teng bijne Çîkê Çîkoslovakya yanî Slovakya jî her pêk ve girêdin. Wiha meydan e. Yanî wexta dibine xwepêşandan yan tiştekê siyasî hir ve wê ve hemî li wê re henê kom dibin cihê ragihandina dewletê. Ev wênê hene yê meydana Wenceslasa sala 1918 yanî demê ragihandina dewletê sekinê bi hezaran kes yê li vêrê we nehatiye guhorîn. Her Teqrîben wek xwe ye. Vêrê mîtro hebî bes mîtro li vêrê nemaye, mîtro a li binî. Sehkinê wiha ye. Em çin tê ve? Ev çakîta wek çakît û qemîsan e. Ê çêmê min ê kirî. Ev e jî bes ev e xilas bîn. Ev e jî ê çêmê ye. Bes pêlav berşka. Berşka. Nêzîkî 80 dolara pêlav. Ev jî 35 ana. 20 dolara ku 20 û tişteka. Tîşêrt jî bi 12 13 dolara bî. Ez heş rengê vekirî dikim. Ev modêle cidî deşniyê hatî. Sibahiya zî xwedî kirim bû sefra bêt. Ev ê tenê jî min di sêkekî dikanayê teng. Esnokê li Met'am Dîmeşq, xwaringeha Dîmeşq. Efxem met'am li Prag.